Deriyê Brandenburg rojeke ji rojan sînorê navbera Rojhilat û Rojavayê Berlînê di dema şerê sar de bû. Ew vê hefteyê bi rengên şîn û zer hate xemilandin ji bo bîrxistina salvegera sêyem ya êrîşa Rûsya ser Ukraynayê. Gefeyên ji Moskow xalek bûn di hilbijartinên Almanyayê de ku roja Yekşemê li dar ketin û tê de Krîstiyanên Demokrat bi ser ketin. Ich wünsche mir, dass die neue. Ez hêvî dikim ku hikûmeta nû dê şandina çekan bi Ukraynayê bidomîne û li gel welatên din yên Ewropî hevkariyê bike ji bo li hember Rûsya û niha jî Trump jî balansekê bikin. Serokê Amerîkî Donald Trump siyaseta Amerîka hember Ukraynayê bi awayekî dramatîk guhert. Vê dawiyê Trump destpêkirina şer xistûyê Kiyêvê. Washington dibêje, ewlekariya Ewropa nema êdî erka wê ya sereke ye. Ist klar, dass wir Europäer jetzt sehr. Eşkere ye ku divê em wekû Ewropayî niha karibin bi lez bixebitin û divê em her wiha bi lez karînên xwe yên berevanî birêxistin bikin. Merz bi xurtî piştgiriya peywendiyên di navbera Amerîka û Ewropayê de dike, lê şirovekar Mathias Nehls dibêje gotinên Merz nîşana guhertinekê ye ji bo Almanya û Ewropa. We are. Em wekî Almanya şok bûne û em ê ne amade ne ji bo dawîkirina Pax Americana dawîkirina alîkariya ewlekariya Amerîka bo Ewropayê. Em niha xwe di cihekî dijwar de dibînin ji ber dûrketina ji Amerîka weke pêşkeşkara sereke ya alîkariyê bo Ewropayê ber bi nêzîkayeke bêtir Ewropî ve. Ev ne tenê derbarê Ukrayna ye, lê belê derbarê rêxistinkirina berevaniya me ye. Merz gotiye ku ew ê serkêşiya wê yekê bike, îca em ê bibînin ka em dikarin çi bikin. Şîrovekar Liana Fix dibêje, ji bo ku Ewropa karibe xerciya berevaniya xwe bide, pêwîst e Merz helwesta xwe ya darayî biguhere. He can agree to joint debt on the. Ew dikare ser asta Ewropayê li ser deynê hevbeş li hev bike, lê parêzkar ji vê yekê hez nakin. Ew her wiha dikare destê xwe deyne ser sermiyanên cemidandî yê Rûsyayê. Merz behsa wê yekê kiriye ku Brîtanya û Fransa sîwana ewlekariya navokî ber bi Almanyayê ve dirêj bikin, wekî rêkeke pêkan. Krîstiyanên Demokrat ne xwedî piraniyeke zelal in. Merz damezrandina koalîsyoneke li gel Partiya Alternatîf ji bo Almanya, AfD, ya rastgir dûr xistiye. AfD bi rêjeya 20.8 ji sedî di rêza duwem ya hilbijartinên vê dawiyê de cih girt. Em vê dorpêçkirinê wekî gaveke nedemokratîk dibînin. Hûn nikarin milyonên dengdaran dûr bixin. Merz dê danûstandinên koalîsyonê li gel rêberê Sosyaldemokratan şîretvan Olaf Scholz dest pê bike. Ji bilî xerciya berevaniyê tê çaverêkirin ku kêmkirina koçberiyê û başkirina aboriya Almanya mijarên serekî yên danûstandina bin. Ji bo raporta Henry Ridgwell, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.